أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selam û rehma Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we bi gelê birayê ezîz, hevalê bi rûmet. Hûn dîsa hatin ji xelekekî nû, pirs û bersiv. Doktor Şêx Murşid Ersex El-Xeznewî programiya wî lê ez nîvanê wî me me ew kirî nîvanê xwe. Înşallah Teala em ê sewalê we jî wî bikin ku ew ê bi awakî baş, bi awakî zelal wê bersiva me bide înşallah Teala. Doktor tu bi xêr hat dîsa ser sera ser çava we re hat şêxê min. Bernama xwe. Xwedê ji te razî be înşallah Mela Yûsif emir dirêj bê sax bê silav bo te silav bo heme dost û hevalên min go yanî li me guhdar dikin hêvîdarim ji Xwedayê mezin go em karibin yanî xizmetekê ji wan re bikin wek go te anî ziman yanî bernameya min e lê te alîkariya min dikê Xwedê Teala ji te razî be înşallah ji ber go gelek cara em dehnê xwe didinê de dost û hevalên hene Li Bakurê Kurdistanê bi tirkî ji me re dinivîsênin. Fe em ji heq jê dernakevin. Fe ji ber vê yekê tu Xwedê ji te razî bêt wê wê alîkariyê didê me. Cezakallahu xeyren înşallah. Mela Yusuf dengê te qepat kiriye. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te razî be înşallah Teala. Xwedê xêra te jî qebûl ke. Şêxê min destpêkê ez sewalekê aha ji te bikim heyanê ku hevalê me parî tov bû em sewalê wan hîna ji te bikin. Melûm Kurdistan bûye çar perçe ne welatê me yê em yanê bi qanûnê însanê ku em kirine perçe em bi qanûnê wan bi nîzama wan dijîn. Îja mixabil di vêrgiyê yanê di fatûrê elektrîya da Vîrgî hew bî sirî tişt kir ser hev dişînin yanê faturê wan mezin dikin, yê avê mezin dikin. Îja di wî neçariyê de jî bi seda Kurd henin avê xwe girê didin, elektrîyê xwe girê didin û ji xwe heq didin xwe. Dibê dewlet aha dike em jî aha dikin. Gelo ku wexta ev girêdana hanê bike yanê evana nakevin heqê însanê dinê jî yanê ku gunehkî qezenc nakin. Tu dikarî xêra xwe vê dera ji me re aha agahdarîkî baş bide. Lewra em tiştê aha dibêjin berî jî tu bersiva me bide. Ez lêborîna xwe şêx dixwazim. Na em ana bibin îca dewleta Tirkiyê ereba we yê bêjin bê wela Kurd bi melayê xwe hinek tişta helal dikin ku pê malê me bidizin. Em wî nabêjin em dibêjin wela heq çi ye em wî bînin ziman înşallah û rehman. Belê şêxê min. Xwedê ji te razî be înşallah. Belê Mela Yûsif ev mesele rastî ne meselekî yanî cemaetî ye. Yanî ne meselekî ku mirov fitwekê bidê ji bo xatirê wela her kesekî kurd e ku li Tirkî jiyan dike ev fitwe wê jê re bê. Yanî ev meselekî yanî ji însan heta însan cuda ye. Mirovê ku hikûmeta Tirkî qebûl kiriye û xwe teslîmî hikûmeta Tirk kiriye, jê re heram e ku ey tiştekî ne di riya qanûnî de bibê. Eger ceyran bê, eger av bê, wextê ku ne di riya dewletê de bibê, ha evna navê wê ne hîl û xap e. Ev mirovê hana hîlê dike, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Men ğeşşena feleyse minna, ew kesê ku hîlal me dike, xapêl me dike, dibê ev mirovê han ne ji me ye. Lê mirovê ku îtîbar bike, bibîne ku dewleta Tirk dewletekî dagirker e, dewleta Tirk destê xwe daniye ser xaka Kurdistana pîroz û ev însanê hana xwe teslîmî hikûmeta Tirka nekiriye, ha evna dibîne ku ji heqî wî ye ku ji ber ku hikûmeta Tirka destê xwe daniye ser welatê me, destê xwe daniye li ser xeyratê vî welatê hana, hinganê Wextê ku xwe teslîmî dewletê neke tiştekî normal e ji ber ku dewletê dibîne dewletekî muhtel e, dagirker e, muxtasib e, wî çaxî heqê ceyranê jî nadiyê de. Te ev ji bo xatirê ku mirov jevdû xweşik bidê xuyakirin. Eger tu mirovekî tu li Nisêbînê rûniştî, Eger tu mirovekî tu li Batmanê rûniştî, eger mirovekî tu li Vartoyê rûniştî, te xwe teslîmî hikûmeta Tirka kiriye, xwe nexapêne, ew ceyrana ku tu ji dizî dibê heram e û tu hîl û xapa dikê. Lê mirovekî ku li Bitlîsê rûniştiye, li Diyarbekirê rûniştiye, hikûmeta Tirka dibînê hikûmetekî dagirker e, hikûmetekî xasib e, hikûmetekî zalim e, heq di destê xwe daniye li ser heqê miletê Kurd, xwe teslîmî vê hikûmeta hana nekiriye, ez jê re dibêjim ceyrana xwe bibe û li kesî guhdar neke. Xwedê ji te razî be inşallah teala şêx Xwedê îmana te kamil ke. Yani em dikarin aha bibêjin ku însanê îro Ama te her tiştê xwe teslîmî Erdogan kiriye. Te her tiştê xwe teslîmî AK Part kiriye, AK Partî kiriye. Tu dixwazê mesela ceyranê tenê bixê sukura me de na baba wilo nameşê. Ya divêt xwe hemikî teslîmî Erdogan bikê ya divêt xwe hemikî teslîm nekê. Yek ji her dike ye. Belê. Yani şêx tu dibêjî ku însanê ku mecbûr li wê derê dijî yanî bi goreyê qanûnê wî tevgerandin jî mecbûr e. Lê însanê ku li dijî qanûnê wî derdikeve her tişt ji bo wî Ez wek murşid dibînim dewleta Tirk dewletekî dagirker e ji xaka Kurdistana pîroz. Çawa ku hikûmeta Sûrî hikûmetekî dagirker e, çawa ku hikûmeta Mala li Êranê hikûmetekî dagirker e. Ji ber vê yekê ew kesekî ku xwe welatparêz hesêb dike, berxwedanê dike, ez jê re dibêjim heqê wê ceyranê nede, got karibê. Ama tu dibînî hikûmeta Tirka tiştekî gelekî baş e û tu dibînî Erdogan xelîfê te û musulmanê te ye, hinganê heqê ceyrana xwe jî bide xwe nexapêne. Xwedê ji te razî be. Şêxê min bi êpê sewalê aha jî henin yanî restorantê wan henin li Ewropa dijîn dibêjin ku wela em yanî araq ve ne ne nefroşin ku müşteriyê me nayê. Hinek jî dibê wela em ve na em nafroşin lê dibê ku ew însanê ku tê cem me xwarin dixwin ku ew bi xwe re tînin tê em jî dengê xwe ji wan re nakin. Ku wexta em bibêjin na wele hûn li vir a nikarin vexwin ew ê no jî nexwin. Gelo di vê dere de tu dikarî me hebeke agahdarî bikê ku firotana vexwe yanî Iraqê di Ewropa de restoranta de hukmê wî çi yê lazim tê bi çi awayê kirin ew însanê ku destê xwe de tîne tê li wê derê vedixwe hukmê wî çi yê tu vê dera xêra xwe me agahdarî bike Xwedê ji te razî be înşallah. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif, destpêkê de mirovê musulman gerek behweriya ke wî tam hebê ku riziq destê Xwedê Teala de ye. Ve rizqukum fî's-semâi ve mâ tû'edûn. Xala di duwa, mirovê behwermend gerek di wê behweriyê de bê, eger terka tiştekî ji bo xatirê Xwedê Teala bikê, Xwedê Teala wê wê xelef û ewedê lê vegerêne înşeallah. Xala Sisiye, Mirovekî bêjî ez ê wî tiştê heram li restorana xwe bifiroşim, heram e û tiştekî ne dirist e û ne caiz e û fitwa wê ne li cem me nîne. Ama mirovekî restoran vekiriye û li wê heramiyê li cem xwe nafiroşê lê muşterî hatiye bi xwe re aniye, Ew na li cem hinek ehlê ilm fetwa wê na heye. Ema mirovekî bêjê ezê destpêkê de min restoran vekiriye çilo ezê pîtzayê firoşim ezê wilo meşrûb û içkiyê jî firoşim ev însanê hana xwe dixê guneha de ji ber ku pêxember eleyhî selatû weselam le'net li wî kesî aniye ew kesê ku dirajê meşrûbê didê wî kesê ku. Dixwazê bikirê û Pêxember eleyhî selatû weselam le'net li wî kesî aniye ew kesê go yanî perê wê firotinê dike. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Le'enallahu şarîbeha we saqîha we baî'uha we mubta'uha we asîruha we mu'tasiruha we hamîluha wel mehmûletu îleyhî we akîlu themenîha. Fe ev hemê Pêxember eleyhî selatû weselam Le'neta Xwedê li wa aniye fe mirovê musulman nabê restorana xwe vî karê hay heram bikê ama yekî muşterî bi xwe re aniye ew hinek ehlê ilim wê fitwê didinê de. Xwedê ji te razî be. Wela ji viya vekirîtir û ji viya zelaltir ez bawer nakim êdî bersivekî dinê hebe. Şêxê min evî sewala hanê te ê pêcara jî bersiv dayê lê mixabil dîsa Îslam Sevgîn Di nivîsandî dibê ka şêx bipirse ku wexta telqînê didin li ser miriya ku wexta miriya dikin qebrê telqîn tê dayîn û di wî telqînê de çima xisûsî navê diya wî tê gotin. Hikmetêkî wî jî heye. Hikmeta wî çi ye? Şêx dikare ji me re viya dîsa dubare bike xêra îmana xwe. Di destpêkê de ne di Qur'ana pîroz de Ne di hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam de, ne di fi'lê sehabîya de, ne di fi'lê tabiîna de tiştek nîne navê wêna telqîna miriye. Di Qur'ana pîroz de win ti ayeta nabînin telqîna mirovekî mirî piştî ku defna wî tê kirin diçine ser qebrê jê re tê gotin ya filankes kurê filankesê اذکر العهد الذی خرجت علیه من الدنیا شهادة ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله وان الجنة حق وان النار حق û heta taliya wêne û tiştekî wilo di Qur'ana pîroz de nabînin û tiştekî wilo jî di hedîsên pêxember de yan jî di fi'lê pêxember de yan jî di teqrîratên pêxember de jî win nabînin. Û tiştekî wisa jî di fi'lê sehabiyên Pêxember de eleyhi selatû weselam jî win nabînin. Û tiştekî wisa jî di fi'lê tabi'iyê sehabiya jî win nabînin. Ev tiştekî derbas bûye nav civaka musulmana vê dema dawî û ew kesê ku tebrîr jî dikin, tebrîr dikin ku ew telqîn ji bo saxa ye ne ji bo miriya ye. Ema çima navê dê dibêjin tu dikarî ji wî kesê ku behwermend be jê sual bike. Ez ne însanekî behweriya min nîne ku telqîn di dînê îslamê de heye. Tiştê ku di hedîsên pêxember de eleyhi selatû weselam de hatiye wextê ku mirov dikevê mesela sekeratê mirinê de pêxember eleyhi selatû weselam ji me re gotiye ku Yasînê li ser bixwênin Pêxember eleyhi selatû weselam ji me re gotiye telqîna wî bikin bi şehadetê bi la îlahe îllallah. Ema piştî ku wefat kiriye, piştî ku hûn wî dixine bin ax de tiştekî wisa di dînê me de nîne. We alel muddeî delîl. Ew kesê ku îddîa bike bê evna tiştekî îslamî ye jê tê xwestin delîl. Bapîr Darîstanî dibê, ez sewala wî aha derxim, Şêxê min ala îslamî gor Zuhrûf sisê û Yûsûf dudu em kurd çawa bixûnin? Yanî ew dixwaze bibêje çi wela min baş fêm nekir şêxê min. Welew ne ê guhdar jî fêm kir. Û sevalekî dibêje çi hevalê Serbest Muhammed Şêx Divê eger mirovekî meşrûbê içkiyê yanî vexwê ji bo xatirê gurçika ma gelo heram e? Pêxember eleyhi selatû weselam dibêjê ma ce'alallahu dewa'ekum fîma hurrime eleykum Xwedê Teala dermanê we nexistiye wî tiştê ku li we heram kiriye. Û Pêxember eleyhî selatû weselam jî dibêjê, yanî tiştekî nexweşîk jî nîne îlle ku Xwedê Teala dermanek jê re hişdaxistiye. Fe mesela gurçikê gelek bedaîl hene, tu ne muhtacê ku tu êçkiyê vexwê tu ji me re serxweş bibê ji bo xatirê gurçikê û van çîroka va selfa ji me re nebêje. Dextorî em zanin çiqa pêş ketiye û em zanin ku meselê başqe hene ku dikarin alîkariya te bikin tu ne muhtacê wê îçkiyê yî ji bo xatirê ku gurçikê te şil bimênin. Xwedê Xwedê îmana te kamil ke şêxê min înşallah teala. Xwedê ji te razî bê. Şêx sewal henin zû zû diçin ez wan gêrê dîsa tînim têmê. Ji bo wî heqê xwe helal ke. Belê. Eger tu tişkê dibêjê Mela Yûsif ez xwe dengê te nakim. Şêxê me was tişt nabêjim wala ez dixûnim. Ez dixûnim ka vana gotine çi ez wî awayî sewal ji te bikim. Na ewî sewala wî hevalê min fêm nekir ew dixwaze bibêje çi ez nizanim. Yanî şêxê min ala îslamî gor Zahrûf sisê û Yûsuf dudu em çawa bixwînin? Ala Îslamî. Ala Îslamî gor Zuhruf sisê û Ûsuf dudu, Yûsuf dudu em çawa bixwînin? Wellahî bira qisûrê efû ke ez fêm nakim yanî Wala min jî fêm nekirî. Qaîdekî hevalê hanê ez nas dikim hevalekî hevalekî ez nas dikim qaîdekî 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 ehlê ilm heye qaîdekî ehlê ilm heye qaîdekî usuliyye di usula fiqhê de dibêjê الحكم على الشيء فرع عن تصوره Heta ku mirov karibê hukmê tiştekî bêjê, heta ku mirov dikaribê yanî fitwa tiştekî bidê, mirov divê wê meselê fêm bikê. He wextê ku em sualê fêm nekin, bêguman em nikarin bersiva te bidin yanî. Ez daxwaza lêborînê dikim, suala te ji min re ne wadih e. Belê. Hêvî Xwedê ji te razî be înşallah ke xwişka Hêvî ji me re spasiyê dike. Bavê Ehmed dibê ez esker bûm cem zabitekî dibê min dişiyandin ku ez îçkiyê ji wa re bênim, ez mirovekî saiq bûm, mirovekî şifêr bûm. Xwedê Teala me û te kekê bavê Ehmed efû bike înşallah. Rêzgar dibêje wextê ku ez îçkiyê vexwim lê ez serxweş nebim ma gelo di vê meselê de heram e? Bê guman heram e ji ber ku mesela serxweşbûnê eleqeyê me jê nîne. Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re daye xuyakirin, Mesela ma uskira kethîruhu feqelîluhu heram. Ew tiştê ku gelekbûna wê mirov serxweş dike hindikbûnê wê jî yekê heram e. Fe ev mesela serxweşbûnê di cem me peyde nabe yanî. Şêx Abdurrahman Abdurrahman Yağız dibê erê heram heram e lê çima heram e? Gelo em dikarin şêx dikar ji me re hebekî yanî ew herambûna ku tê de ji me re parî şîrove bike dibê. Ya çi? Yani em dibêjin Iraq heram in, ev ya heram in, yani ev ya bi ayet in, yani herambûna wan bi çi awayî yani dixwaze tu hebekî parî wan pê bide fêmkirin. Bi delîl in, bi ayet û hedîsê ne, bi ayetê kelamê Xwedê Teala ne û bi hedîsê pêxemberê Xwedê Teala ne. Piştî ku Xwedê Teala hukum bike kes ji me nikarê, kes ji me nikarê nîqaşa Xwedê Teala bike. Yanî ev axiftin teban mirovekî ku behwermend bê pêr diaxive, mirovekî ku nebehwermend bê axiftina min pê re nîne. Yanî ez mirovê nebehwermend ez jê re nabêjim heram e. Kesekî ku behwermendê Xwedê nebe, Îslamê nebe, îçkiyê vedixwê, îçkiyê venaxwê, serê min gelkî pê naêşê. Wa jêr nadibêjim ne helal e û ne heram e. Camêr bi kêfa xwe ye, serê me em ne ne mecbûr in em jê re bêjin. Ev axiftin ji mirovekî behwermend re ye. Ew ê behwermend ew ê ku wextê ku hukmê Xwedê Teala jê re were dibêje semî'na we ata'na. Wextê ku hukmê Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîhî sabit de were dibêje semî'na we ata'na. Mirovekî behwermend wê bi wî rengî be. Xwedê Teala wextê ku ji me re dibêje, Înnemel xemru wel meysîru wel ensabu wel ezlamu ricsun min emelî şeytanî fectenîbûh, ji karê şeytan e, xwe dûrî wê bikin, yanî xwe dûrî wê bikin. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku ji me re dibêje, Laneta Xwedê li wî kesê bê, ew kesê ku vedixwê, ew kesê ku dirajiyê de dibêj, wî kesê ku vedixwê re, ew kesê ku difiroşê, fe evna heme Nusûs in, delîl in ku ji cem Xwedê û ji cem Pêxember eleyhî selatû weselam mirovekî ku behwermendê Xwedê Teala bê wê bêje semî'na we ata'na. A Di vir de hîkmeta wêna çi ye? Dibê got di hin ehkama de mirov hîkmetê meselan nas bike lê ne ne şert e her tiştê ku ji te re bê gotin hîkmeta wîna ji te re bê xuyakirin. Yanî ne her tişt hikmeta wê hatiye. naskirin. Îro mirovê misilman Xwedê Teala goştê beraz lê heram kiriye. Lê goştê beraz ji me re heram kiriye û ji me re nedaye xuyakirin. Yanî ka hîkmeta herambûna wêna çi ye? Û ji mirovê misilman Nayê xwestin ku bidê dûv wê hikmetê ka gelo ew hikmet çi ye? Heta got bidê dûv jî ew hikmeta ku diderxê ew hikmeta ku te fêm kiriye. Ne mena wê ne ew daxwaza Xwedê Teala ye. Ji ber ku wextê ku Xwedê Teala ji me re nedaye şirovekirin ka sebebê vê tehrîmê çi ye, ka îlleta vê tehrîmê çi ye, ka çima ev tiştê hel me heram bûwe yan ser me wacib bûwe, Hinganê tu dikarê texmînata bikê lê ew texmîn texmînê te ne. Fe ayeta Qur'ana pîroz ji me re daye xuyakirin ku gerek em xwe ji meşrûb û içkiyê bidine dûrkirin. Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re daye xuyakirin ku laneta Xwedê Teala li wî kesî ye ew kesê ku vedixwê û dikirê û difiroşê û malê wê dixwê. Di eynî weqt de Xwedê Teala înkar nekiriye di ayetên Qur'ana pîroz de di sûretê Beqere de nedaye înkarkirin ku îmkana hin menfîetê jî di içkiyê de hebê lê Xwedê Teala ji me re daye xuyakirin ku gunhê wêna meztir e ji wên menfîetê ku dibê ku tê de hebin. Kurd Kurmancî. Bicî tu çi dixwaze ji xwe re tefsîrata bike tefsîrata bike lê ewna bizanibe ku tu wê tefsîrê dikê ne daxwazê Xwedê Teala ne. Xwedê ji te razî bi Mehmet Emîn Özmen Xwedê ji te razî bi birayê min ew babîr bapir daristanî ewî sewala kiribû Mehmet Emîn Özmen bi me da fêmkirin yanî ev heval dixwaze bibêje ayeta Zuhraf ayeta sisiya û Yusuf ayeta dudiya gelo em wî wan her du ayetana çawa bixwînin ez heval dixwazim wellahî îmkanê me ana tune em wan ayeta bînin ser ewê şêx eyer ku hefza te de hebê Ku tu wî ayeta Yûsuf, sûreyê Yûsuf ayeta dudiya û zûreyê Zuhruf ayeta sisiya ku eger ku tu bikari ji vî hevalê re şîrove bikê, yanî ew xwend, yanî wî hevalê dixwest ku tu ji wan re wan hikmeta wan her du ayeta bide fêmkirin, gelo ew wan ayetana gore Îslamê çawa fêm bikin? Suretê Suretê Yûsuf ayeta siya ne li bîra min e. Ayeta Zuxrif suret ayeta siya di Zuxrif de inna cealnahu Qur'anen Arabiyen leallekum tetteqûn eger Xwedê Teala mişaş neke yanî inna cealnahu Qur'anen Arabiyen leallekum ez bînim bise ez bînim bise ez bînim eger Xwedê Teala mişaş neke yanî Femeqsed nizanim ka ayeta suretê Yûsif jî ne li bîra min e rastî niha ne li hişê min e ya ama ya Zuxruf inna cealnahu Qur'anen Arabiyen leallekum tetteqûn. Belê. Ez wan ayetana derxim yanî ew dixwaze ku tu şîrova wî bikê ka ew dibêje çi gelo gotî Me ev Qur'ana hana bi zimanekî guzelalî ku hûn jê fêm dikin me ji we re daxistiye ji bo xatirê ku hûn jê fêm bikin hûn aqil jê bigirin hûn karibin riya rast û ya nerast jev dû derxin hûn bidine yanî wextê ku we heqî nas kir hûn bidine dûv riya rast. Kurd Kurmancî. Wala min go ez em ne tefsîrê de ne go em bikevne tefasîlê dirêj de. Em niha bi kurta yîz ayetê şirove dikim. Belê şêxê min dibêje çi belê tamam me fêm kir birayê bapîr eyer ku tu ayetê bikare ji me re derxe ekranê şêx bixwîne zaten şêx ji te re şirove kir Xwedê ji te razî be înşallah teala dibêje çi dibê şêx bipirse Xisûsî ava du sê dor sewala xwe dike dibê ji bo Subhanallah eûzû billahi mineşşeytanirracîm ku wexta merû dimire ji bo wî ew tê dayînê. Hişê min jî çû wela şêxê min. Ew îsqat îsqat. Dibê gelo ma îsqat hey an tune îsqat hebe jî bi çawa em gere bikin. Di mezhebê Şafiî de heye. Ema ti delîlê wê ne Qur'ana pîroz de û ne di hedîsên pêxember de heye. Erê ew çawa çêdibe şêxê min yanî em mezhebê Şafiya û em jî Şafiî ne pek em çawa dikin? Ema ez ne behwermendê îsqatê me febitalî ez şirove nakim. Ez behweriya min bi îsqatê nayê. Ez îtîbar dikim mirovekî hîl û xatal xwe dikê. Lê di hin mezhebê Şafiî de mesela îsqatê heye. Ez nikarim ji we re bêjim cem Şafiîya nîne. Lê ez ne behwermendê wê me. Fe madam ez ne behwermendê wê me ez şirove nakim. Hûn dikarin ji wan kesên behwermend dikin ew we fêr bikin çawa hûn vê mesela ha dikin. Ê min dibêjim nekin. Resul Gültekin dibê ez li derê welatim hevalbenda min dibê ne misilman e. Gelo dibê bi goreyê İslamê ez çawa bikim? Yani ez bi çawayê gere bikim? Yani nizanim ne musulman çi ye yani nexwe çi ye? Bê ol e, bi ol e, çi ye? Ê walla ez ya xiristiyan ya na yê Ewropa hinekî wan xiristiyan jî nin. Wan dînê xwe jî berdan bûne yanê bê dîn. Ez bawer dikim ez wê dixwazim eger ehlul kitaba eger ehlul kitaba tiştek ji te nayê xwestin tu bikê, tu karî hurmeta wê bikê, tu karî hurmeta behweriya wê bikê û eger miroveke multezime bi ola xwe ve roja yekşembê jî diçê kenîsê, ji te tê xwestin jî gotin pîreka xwe li gel xwe siwar bikê tu wê li ber deriyê kenîsê jî daxê. Û eger tu mirovekî camêr bê, tu di riya exlaqê xwe de, ne di riya we'za de, di riya exlaqê xwe de, tu li mala xwe mirovekî camêr bê, tê hêlê ku dilê wê bi misilmantiyê jî xweş bê. Ema bi we'za bê em ê em ê hemû we'za kin. Xwedê te razî be inşallah teala şêxê min. Selam aleyküm şêx. Tu bê. Kekê Mihemed Omerî Xwedê Teala jê razî be ji me re dua dike, Xwedê Teala tewfîqa wî bidê û hemû dost û hevalên ku li me guhdar dikin. Kekê Serbest dibêjê te ya dilê min got, Xwedê Teala ji te razî be jî înşallah Kekê Serbest. Nur Can Selamu Aleykum Seyda Lêş Bêt El Xiznewî la yetexellûn bil siyase La yetexellûn bis siyase îbare ne wadih e Bice meqseda te pê çi ye La yetexellûn em la yedxulûn Bice ez nema zanim yanî ka meqseda gotina te çi ye suala te çi ye. Were dibe ya te ya la yetexellûn way wer dinivîsîne. Eger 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 dibêjê çima la yetexellûne an siyase femala xiznewî kej wa siyasetê nake ji birayê te pê ve yanî ez tenê ez rind dikim ez û malbata meşoq yanî em vî karî dikin û eger suala te çima derbas nabin ew dikarê sualê tewcîhî ji wa re bike ez mesûlê nefsa xwe me. Hêvî Şêx şû ra'yek billî biyid'u innu بيدعوا انه بيتطلعوا بالمرايه وبيفتحوا الكتاب على نيه اذا ضايع لك شي بيطالعوا دغري دبê çi nerîna te ye bi wan kesên ku li mirêkê meyze dikin ew tiştê ku yanî ku windayî bê derdixin ev na tiştekî nerast e û ev na ji decelê ye û ev na di dînê me de nayê qebûlkirin. شيخنا الفاضل هل التحريم يقتصر على لحم الخنزير أم الخنزير حرام بذاته؟ يعني احتمال عبارة مفهم نكرر به هەگەر مەقسەدا تە li ser çerma heger ez wê fêm bikim fe çermê xinzîr xîlafa ulemaa tê de heye qismek ji ulemaa dibêjê ew jî weke goştî wî ye tahir nabê û qismek ji ulemaayan jî dibêjê tahir dibê ji ber ku hedîsa pêxember aleyhî selatû weselam dibêjê eyyûma îhabin dubîga feqet tuhir her çermekî ku hate nizam navê dîbagê çi ye yanî Ew paqijkirina bi xwê û bi hinek derman ma dermana çerma paqij dikin, dibê her çermekî ku hate paqijkirin tahir bûwe, fe li gorî wî mezhebî dikarê wî çermê beraz û dikarin bikine cil, bikine ey tiştê ku pêwîst pê kirin yanî. Belê. Wala şêx sewaleke hatî Abdurrahman Ağız dibê dibê herhalde we pirsa min şaş fêm kirî Seyda bipirsi ka şêx bipirsi tûtin heram e ya helal e. Ez tûtin vedixwim dibê. Ez jî mirovekî titin vedixwim lê titin heram e. Her tiştekî ku sabit bû ku zerara wêna heye li laşê însan li gorî fihm û ilmê textor û kesên pisporê tenduristiyê ew tiştê hana li mirovê misilman heram dibe, delîlê wê jî ew e hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam La darara we la dirar. Cixare jî yan jî tutin jî sabit bûwe ku zerara wêna laşê însan heye û ev karekî heram e û hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku alîkariya me bike em ji wê belayê xilas bin. Selamu aleykum Şêx, Luhum اللي في سوبر ماركت أوروبا هل هو حلال أم حرام وشكرا. Edîb Edîb. Kekê Edîb ez nizanim, ez karim li gorî tê berî niha me qaîdeke fiqhî got, heta ku mirov hukmekî fiqhî bêjê divê fêm çîrokê fêm bike. Ez goştê Norvecê û ê Swêdê nas dikim, ez zanim heywan li Norvecê û li Swêdê çawa tê serjêkirin. Fe goştê golpotîkê Norvecê û ê Swêdê ne helal in, mirov dikarê bikirê. Ema tu li welatekî dî ez nizanim ka hûn çawa digurênin, bi çi rengî hûn digurênin, welleh ez nizanim yanî. Ew ew eynik li cem min nîne niha suala eynikê ji me kirin. Ew eynik li cem min nîne ku ez wilo ji xeybê biaxivim. Ez karim bi tiştê ku ez jê muteli'im li ser. Ez bi hukmê ku li welatê Norvecê me û bi hukmê ku ez cîranê Swêdê me, ez zanim bê heywan li wir çi rengî tê gurandin. Fe heywanê ku tê gurandin û tê firotin, goştê ku tê firotin li potîkê di Norvecê de yan jî ê Swêdê de helal in û em dikirin ti pirsgirêka wê nanîne. Welatêke ku tu lê yî dikarê ji hin melayê xwe yî dî sual bikê. Ev hevalê ku Belê ku ayeta Zûrab ayeta Zuhruf min xwend inna cealnahu Qur'anen Arabiyyen leallekum te'qilun cezakallahu xeyran min xwend evna û me bi kurtayî jî şirove kir. Şêx dibê çi hevalekî dibê ji şêx xêra xwe dikare ji me re behsa nimêjî û Quran yanî nimêja îniyê di Quranê de hukmê wî çi yê ji me re hebekî parî vî alawê me agadar bike. Yasîn Bîlmez jî dibê ji Wanê heya wê derê em selav û hurmetê xwe ji we re dişînin û em hêviya dawa dikin ku em dixwazin hûn ji me re xisûsî dawa bikin. Xwedê jê razî be înşallah. Silavê me jî ji vir heta Wanê jê re hene û ji hemû dost û heval û miletê me li her çar parçê Kurdistanê jî û li welatên penaberiyê û xerîbiyê jî înşallah hene. Go Xwedê Teala wa bistrênê tewfîqa wa bidê Xwedê Teala hifza wa bike ji qeda û bela û musîbeta înşallah. Mesela li mêja înê ayeta Qur'ana pîroz ji me re daye xuyakirin, Îza nûdiye lissalati min yewmil cumu'ati fes'ew ila zikrîllahi wezerul bey'. Eger bû çaxê li mêja înê, ayeta suretê Cumu'a ye, eyn suretê navê suret jî Suretul Cumu'a ye, ji me tê xwestin ku em terka heta şuxlê xwe bikin, em terka dikanê xwe bikin û em berê xwe bidine li mêjê, eger li mêj jî xilas bû, fes'ew di rizqê Xwedê Teala de xizmeta xwe bikin û karê xwe bikin. Fe li mêja cumuetê ferdekî eyn e li ser her mirovekî musulman, zilam, muqîm, ne nexweş. Muqîm meqseda min ne musafir. Bê goman balix aqil yanî bê goman. Şêxê min ev Em bi kurtayî şirove dikin, em nakevine tefasîle de. Belê. Ev Belê, heval ev Sûreyê ayeta Yûsuf Qur'anê ayeta sureta duya jî. Zuxruf e, me got, me xwend. Belê. Bî bi se. Xwedê Teala rehma xwe li miriyê we jî bike înşallah. Xwedê ji te razî be ji me re dua dike, Xwedê Teala tewfîqa wî bide înşallah. Kekê Îzzedîn Xwedê Teala ji te jî razî be înşallah û Xwedê Teala hifza we bike ji qeda û bela û musîbeta înşallah Kekê Îzzedîn Taha. Dibê dibê ew her du ayetê xisûsî min şêx pirsî yanî em wekî kurd gelo em wan çawa fêm bikin yanî yanî evî hevalê hanê armanca wî çi ye wela min fêm nekirî lê ev ya divê ez wekî kurdekî ku wexta van her du ayetana bixwînim yanî ez wekî kurdekî çi jê fêm bikim şêx dikare vê dera ji min re tiştekî bê ku dilê min rehet Ayeta ay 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 na wela ez dikarim dilî rehet bikim ji ber ku ayet ne li bîra min e yanî ma ez ê çawa dilî Ayet rehet ew bikim her du yanî. ayetê te teze xwend Ayeta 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 suretê Zuxruf û ayeta Zuxruf Ayeta Sûretê Zuxruf daye xuyakirin, dibêje Înna enzelnahu Qur'anen Arabiyyen leallekum te'qilûn. Xîtabeke ji ehlê Mekkehê re. Belê, ev ayeta Sûretê Zuxruf e, me xwend ji deqa ewil ve. Ji deqa ewil ve min got ev li bîra min e. Em ya Sûretê Ayeta Yûsuf jî vayê. Înna enzelnahu fî Qur'anen Arabiyyen. Ayeta Yusuf jî eynî û eynî ayet e. Tamam. Ev xîtabeke ji ehlê Mekkehê re ye, ji wa re dê xuyakirin ya cemaetê ku hûn li derdora Muhammed in aleyhî selatû weselam ya ew kesê ku hûn ehlê Mekka mukerrem in, me ev Qur'ana hana bi zimanekî fesîhî ku hûn jê fêm dikin me ji te re ji we re şiyandiye. Di riya pêxemberekî de ku hûn wî nas dikin, ji bo xatirê ku hûn fêm bikin. Piştî ku hûn fêm bikin jî, bê goman hûn ê riya heq û neheqiyê ji hevdu derxin û wextê ku riya heqiyê û ya neheqiyê we ji hevdu derxist, aqil ji we re dibêje ku gerek hûn bidine dûv riya heqiyê. Yanî ez vê dikarim ji te re şirove bikim. Lê nizanim tu wek kurd yanî ka çawa wek kurd ez fêm nakim yanî meqseda te pê çi ye? Meqsedê xwe şirove bikin, bidine xuya kirin heta ku em karibin ji we re bersiv bidin. Ema em bi xeybê nizanin. Ayet bi vî rengî dibêjê. Ema wek kurd çawa tefkîr dikê wela ez wêna nizanim. Va ez ji kurdekim zilo fêm dikim. شيخنا الفاضل كثير من الأشخاص يعملون في المطاعم في أوروبا gelek kes hene di restorana di Ewropa de kar dikin Wek got dizanê di van restorana de goştê xinzîr û meşrûbat içkî heye, hukmê vî kesî ê wê ku di restoranê de dişuxulê xizmeta xelkê dike çi ye? Şuxulkî heram e pismam. Me car siba vê cewabê me destpêkê de da. Pêxember eleyhî selatû weselam yanî daye xuyakirin ku Yanî lenet li wî kesî ye. Ulema jî fitwê nadin îlla di însanekî de di haleta darûrê de. Belê. Xwedê ji te razî be înşallah teala. Ez li ewa digerim, ez li sewala digerim, sewal wer pir in, ez bi kî re digihînim û bi kî re nagihînim ew ê nizanim. Xalê Şêx dibê ez destê te maç dikim, tu rojekî bernamekê seranser behsa Mîrac ê bike û tac û usûl cilda 50. Dibê ez û yar dibê şêxê min ku tu rojekê ji me re xisûsî behsa Mîracê bike û di wî meselê de dibê hebekî me agadar bike. Tacîl usûl cilda 50 Dibê eger ku tu bikari ji me re şîrove bikê. Mesela Îsra û Mi'racê Xwedê jê razî be înşallah. Me berî niha şirove kir ez dikim bernamek heye li ser kanalê dikarê lê vegerê yanî di wextê wê de bû di munasebeta wê de di munasebeta Mi'racê de yanî hûn çi dibêjin hûn xelkê li bakur hûn bê qindîlê de bê navê çew bû yanî û me hinganê me behs kir û me şirove kir û me da xuya kirin ev mesela hana Bi ezan dikim bernamekî em şeş heft seydan bi hev re bûn yanî me xizmet kir. Fe ez hêvîdar im got lê vegerê yanî ne hewce ye em xwe tikrar bikin di her tiştî de yanî em me ev şirove kir. Osman Kara Osman Karakuş Yanî ev hevalê ku erebî dinivîsînin, tu çawa bi tirkî dinivîsînin, yanî me çawa em bûnin tirk na em tirk in, ew jî bûnin ereb. Ê me hezinik cara ji hevalê xwe re dibêjim, ez dibêm welleh tu tu wekî ereb i û ez jî tirk im. Em ku wexta tu wekî ereb ez jî tirk, em ji hevdu hez dikin. Lê ku tu wekî erebekî ez jî wekî kurdekî. An jî ez wekî tirkekî tu wekî kurdekî em hînga ji hevdu fêm nakin. Problema me kurda ez bawer dikim ew e ez dixwazim şêx di vî alî de ji hevekî daha me godarî dike. Şêx niha problema me kurda çi ye? Niha tu wekî erebekî ez jî wekî kurdekî çunkî tu asîmala ereba da mayî ez ya tirka da mamim. Ereb û tirk muşkîleyê wan tune. Ku wexta tu wekî erebekî ez kurdekî ya jî ez wekî tirkekî tu kurdekî muşkîlekî mezin çêdibê. Ev ya di mejiyê me kurda de heye. Em kurd bi hevdû bi wî awayê dibînin bawer dikin. Ev hevalê hanê jî ku çima erebî dinivîsînin pir zora wî çûyê. Gelo dibê ku wexta hûn bi erebî dinivîsînin çi îşê we li vira heye dibê. Ez dixwazim tu vî aliyê de hevekî aha parê xêra îmana xwe Çend kelimê xweş bibê ku bira dilê me jî rehet bê. Xwedê Wallahi te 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 gotinê ku ez jê re bêjim nîne yanî mirovekî ku wextê ku yanî bi vî rengî teamulê bi miletê xwe re dike û dibînê ku miletî wî çawa ketiye bin dest de yanî teqdîr nake yanî ku her yek ji me li parçê golê ye ketiye bin tesîra wî kultûrî de yan wî zimanî de Îro wextê ku dixwazê wextê ku hûn bi erebî yazî dikin çi îşê we li vira heye? Pismamê dî jî tu ê ku tu bi tirkî dinivîsêne çi îşê te jî li vira heye? Dêmek bere kes li vira nemêne û oxira we ya xêrê be û ser sera ser çava. Kurd kurmancî yanî. Ev bêndênê xwe dimê de ev na hemê ew sebebê ku em yanî em pêş nakevin ji ber ku em nikarin hevdû fêm bikin yanî. Tiştek nîne ez jêr bêjim wellahî tiştek cem min nîne yanî ev ev divê ew her însanek bi xwe bi xwe bihsê yanî ne bi gotina ye. Kekê Mehmed, Selamu aleykum Fadîlet Şêx, dibê silavê me ji Medîna Munewwer ji te re hene. Xwedê Teala ji we razî be înşallah. Yanî silavê me jî ji we re hene û emanet yanî win Medîna pêxember in aleyhi selatu weselam. Me ji bîr nekin ji duayê xwe. Xwedê Teala ji we razî be înşallah. Silavê me li we jî hene û bêguman li Hezretê Pêxember aleyhi selatu weselam hene. Allahumma salli we sellim we barik ala seyyidina Muhammed. Reşîd Akgün jî dibê ji Nisêybînê heya wê derê ji we re selav û hurmet ji şêx re dibê, şêxê min re bibêjê bila ji me re dua ke. Xwedê ji te razî be înşallah, silavê me jî ji wî re jî hene ji vir heta Nisêybînê û Xwedê Teala tewfîqa wa bidê, Xwedê Teala ji wa razî be înşallah. Wele Zivêr Arslan min te fehm nekir bavê min ku min wexta te fêm nekir ez nikarim sewala te jî bipirsim bi şêx bi tirkî nivîsandî. Belê. Şêx sewal pir henin bawer ke evan sewalana ne hewcî ku em bipirsin jî yanê îro Xwedê me baş bike ji şêx dixwazim ez dixwazim tu ji me re dua ke Bê ya Rabbî tu aqil bidi me, îdraq bidi me, fêmkirin bidi me. Yani ev ev însanê hanê çiqa em aqa sal Ez karim ji xwe re dua bikim. Ez karim ji xwe re dua bikim. Ez newêrim ji we re dua bikim. Tirsim ku ez ji we re dua bikim, hûn îtîbar bikin ku ez xebera dikime we ku hûn yanî hûn fêm bikin we keinu ez tuhmê dixime sukura we de ku hûn haşa hûn kêm aqil in heta ku ez wî duayî bikim. Na bira. Ez karim ji xwe re duayî bikim. Ya Rabbî aqilekî baş bide min. Bêje ê go ê go wê duayê ji xwe re qebûl bike bere gel min bêje amîn ema zêdeyî wê ez newêrim wela. Wek niha biraderekî sual wek wek niha biraderekî Nûr Can yanî Nûr Can di sualayî çima qevêzê ez nizanim yanî eglebê suala ew dike yanî yek suala û qirka wê sualê jî girtiye û tu jî ez ji hêviya te me got sualayî bixwîne li ber te de dihêlim Lê tu naxwînî. Dibînim çunke ew dibê ma hukmê mirovê yanî rîcalê dîn şêx û mela yanî hukmê wa çi ye got kevne siyasetê de hukmê wa ew e got gerek bikevne siyasetê de û roja got nekevne siyasetê de em gazina ji wa dikin eva bi dehê sala em gazina şêx û melayê xwe dikin got dûrî pirsa miletê xwe ne û pirsa qewmê xwe ne. Ji ber vê yekê şêx û melayên go rîcalê dîn ji xwe esasen mustelehê rîcalê dîn di musulmantiyê de hemik jî nîne lê feradan ber weke te bê go em bê rîcalê dîn ew rîcalê dîn ew ê go tedexulê di siyasetê de nekê bera herê ji xwe re deverke dî îş bike yanî wextê go nîzîkî hestê milet nebê ji ber go siyaset cem we çi ye em nema zanin siyaset çi ye yanî. Wextê got nîzîkî hestê milet dibê, wextê got bi derdê xwe diaxivê, tu bi êşa got miletê te debê, ava siyaset e. Vêce em her yek ji me siyasî ye û ew şêx û mela û bi mustelehatê got te bi kar anî yekekê Nûrcan, rîcalê dîn, esasen rîcal dîn di îslamê de nînin û ew na hukmê wî ne hukmê te ye. Çilo got ji heqê te ye got bi siyasetê de biaxivê, Ji heqê min e wek şêxek, wek melak, wek rîcaliddîn tu nav lê dikê, ji heqê min e jî ku ez siyasetê de biaxivim. Yan divê tu dewletê bajonê û ez te bi fercim ez xulamtiyê ji te re bikim. Ez jî zê dewletê ajonim. Şêx dibê çend heb cennet heye şêx dikare ji me re navê wan cenneta bibêje ev yana çiqas rast in dibê. Sewala dinê jî Belê tê di hedîsa de çend nav hatine di ayetê Qur'ana de hatine yanî Cennetil Firdews heye, Cennetil Me'wa heye gelek nav hatine. Hemû belkî niha ne li bîra min bin. Û ev ne yanî cennetê meqama ne û ya ku pêxember hedîsa pêxember aleyhî selatu weselam pê hatiye inu wextê ku mirov dua bike ji Xwedê cennetê bere daxwaza meqamê herî bilind cennetê de bixwaze ku Firdewsa E'la ye. Hevalekî gazin dikin, gazina dikin, ez rica dikim çi sual heye bixwêne. Sixêf bin, xeber bin, tu pê te xweş bê, bi te nexweş bê. Bixwêne pismam. Kekê Nûrcan me bersiva te da yanî me cewab da. شيخي الله يجزيك الخير يا رب بدي أسألك إذا حدا ميت أو مريض ويقولون لنا نقرأ ختمة قرآن هل هذا يجوز؟ يعني مروف نخوش بێگومان مرۆڤ دکارێ قورآانێ لەسەر بخوێنێ یان ئەو بخۆژی لەسەر خۆ بخوێنێ وابنا ناوێ وێنە ڕقیا شەرعیە یعنی تشتێک پێڤەنینە انشاءالله پشتی گۆ ئینسان. Bi esbabê dunyayê bi kar bêne yanî mirov here cem textora mirov karê dunyayê bike û eynê weqt de Qur'ana pîroz li xwe bixwêne ev na ruqyekî şer'î ye tiştek pê ve nîne. Ema mewdû'ê ku li ser miriye yanî ya ku li ser miriye ti edille pê ve nînin ti hedîs pê ve nînin. Di mezhebê me Şafi'î de îzna wêna heye. Îmamê me Newewî Xwedê Teala jê razî be û meqamî wî alî dike. De'wê li we dikê dibe bi şertî en yestetbî'eha bi dua yanî piştî ku mirov xitmê dixwênê bêje ya Rabbî xêra vê xitma hana bigihêne ber destê bavê min, diya min ê ku tu dixwazê bêje yanî dibê evna bû dua. Madam bû dua hêvîdar in ku Xwedê Teala qebûl bike. Ema wilo ez xwetme Quranê bixwênim otomatîkiyen teker pê ve çêbibin herê cem miriyê we tiştekî wisa nîne. Şêx hevalekî dipirse dibê ji şêx bipirse zekat heqê kî yê gelo em bidin hêva sor zekat lê diçe ya naçe? Zekat li her esnafên ku ayeta Qur'ana pîroz dane xuyakirin zekat li wan kesa diçe. Ê feqîr in, ê miskîn in, abirê sebîl in, fî sebîlillah in, mu'telifetu qulûbuhum, ev na heme zikat li wa diçê. Evê ku esnafê ku di Qur'ana pîroz de hatine. Heyva sor, ez xweşik heyva sor nas nakim heta ku ez karibim bêjime te heyva sor çi ye yanî. Min hin mecmû'ê heyva sor dîtine ema ez bi giştî nas nakim rastî. Yekî derheqê ez û yar dîsa derheqê Mehdî aleyhisselam da pirs kirî. Yani ev mesela Ez jê fêm nakim, ez Mehdiya fêm nakim. Pirsgirêkê pirsgirêkê musulmana xwîna ku hatiye rijandin heme bi sebebê Mehdî û xewna bûn. Hûn xwe bi va mesela meşgûl dikin Xwedê ji we razî bê. Wala şêxê min wextê me temam biyê naxwazim ew bigirim lê sewal pir in êm ez Rezaq Aydin te tu dibê sewala bixwînim birayê min wala ez digerim sewala te çi bû ez nizanim şêxê min meja îniyê Naçim. Ev ya Şêx dora dinê bersiv dabû Rezaq Aydin tu hefta me ya çûyîn tu binêri bersiva vî mesela hanê ku neçûyana camiya xwe yanê roa cim'ê neçûyana camiyê ku hûn çawa bikin Şêx bersiva wî dabû Xwedê ji we razî be ew hatiye lewra hevalekî jî way eyn wekî te gotî Şêx Xwedê ji te razî be hefta çûyîn min te godarî kir û wela min tobe kiriye ez êdî diçim bibêjim. Go go win camiyê xwe çê bikin neçine camiyê tirka. Ema eger win pişta xwe bidine camiyê xwe win çê nekin çê nabe win neçine camiyê tirka. Ji bo tu ji bar baz nedê. Muzafer Çelîk xisûsî dua dixwaze ji te. Xwedê Teala tewfîqa wî bidê wî bistrêne înşallah. Wala ez nizanim niha wer ew kirine wexta hûn Celal Silêman Şêx El Fadil ma hukm remî futat el xubz el yabisî tê hukmê wî kesî çi ye ew ê go yanî wan parçê nanê hişk tavêjê cihê gilêşê dibê taybet li Elmanya li'enne el qewanîn tesunnu el hedde min remîha min fêm nekir berdewamiya wê ne lê mirovekî go yanî tesiddu el hedde min remîha fi şewari ew emakin xassa ew it'amiha lil heywanat hel yu'teber remîha fil hawiyetî heram eger mesrefa wêna nebê li cihekî go nebê wek go tu daye xuyakirin ez nizanim yanî tu dibêjê çênabê em deyne cehdê çênabê em deyne bidine heywana çênabê çênabê çêne eger vî rengê go tu dibêjê inna lillah we inna îleyh raciûn ema eger mesrefeke dî heye nabê go tu ne ji wê teqdîra nîmeta Xwedê Teala ye. Şêxê min wala ez dixwazim Şêxê min ez naxwazim te zêde eciz bikim ez dibêjim îro bawer ke aqasa me kir besê wextê me tişe bû heval bira îro ez lêborîna xwe ji gişta dixwazim lewra Bi rastî jî îro sewalê wan ê pê ê pê cuda ye. Yanî sewalê ku ne yanî evan sewalana hûn bîle seve wextê me jî digirin. Wextê însanê ku me godarî dikin hûn wextê wan didizin. Yanî însanê ku wextê me ra bidizin. Yanî ew jî diz in, hukmê diza Quranê de çi ye şêxê min tu dikare xêra îmana xwe ji me re bibêje. Yanî evana dibin avsteng nahêle em însana re yanî tiştê ku em dixwazin bibêjin jî nahêle em wan jî bibêjin. Em bibêjin çi? Yanî em bi çawa bibêjin nizanim kî. Xwedê me hedayet kî. Xwedê ji te razî be. Ve inna ileyhi raciun. Şêxê min Xwedê ji te razî be inşallah teala wela tu xêra xwe ji me re gotinê xwe dawî bibêjê û dua xwe bikê. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te razî be. Viya em bibêjin inşallah teala. Ehwerke ez dixwazim ez dixwazim bi dawî de di çend saniya de vê bêjim Mela Yusuf. Em ne acizên ku em bersiva her pirsî bidin. Û pirsa ku em em nas nekin gelekî normal e, bi me ti tekebur jî nîne ku em ji we re bêjin em nizanin. Lê dilê me tê êşan wextê ku hin pirs têne kirin em em bêhna faydê jê nakin. Yanî em dibînin ku mucered pirseke ji pirsê re ye, yanî pirseke ji bo wensê ye, yanî hinganê dilê me têşê yanî. Heqê we heye hûn çi pirsa dikin heqê we ye lê bi bi me mehzûnî çêdibê wextê ku em bibînin sewî bi wî rengî ye yanî normal em em hêzir dikin em dibê em di miletê me pirsên ku jê re lazim in gerek bikê ê carna em dehnê xwe dinê de ku pirs ne Nizanim ya ez nabê pirs ne beredayî ne tiştekî beredayî nîne lê belkî ne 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 wilo giring e yanî ne wilo ya ku hûn xwe pê meşxûl bikin yanî fe dibê ku kêmasî li cem min e jî wellahî nizanim lê Xwedê Teala me hedayet bike înşallah. Ey Reşîd Agir dibê ez teze zewicî înşallah. Ez nima wêrim heta dua bikim. Erê ra na Reşîd Agin dibe teze zewicî min şêx ra bê bira ji min ra dua ke Xwedê Teala temenîkî baş yanekî baş têke nesîbê min înşallah. Bidê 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 wî înşallah Xwedê Teala hifza wî bike ji qeda û bela û musîbete û me û te û her kesekî ku dixwazê ya Rebî bike nesîbî wî ne. Xwedê ji te razî be înşallah û Teala. Gelî birayê ezîz Gelê birayê ezîz hevalê bi rûmet me îro dîsa Şêx Rehesiz kir anî hat nêzîkê 52 deqeyê em bi we re anin. Bawer ke çawa Şêx anî hat ziman ê me ez sadece dixwazim alîkarî vê dera bidim ku yanî bi zimanê tirkî vegerim kurdî alîkarî bidim Şêx bernama Şêxê lê ez ricakê min ji we heye ez viya dibêjim ez dibêjim ku wexta hûn sewala dikin ew sewalana bira me fêrî heqîqetê bikin rastiyê bikin însanetiyê bikin exlaqê bikin Yanî ku sewalê hûn dikin bira ji we re jî ji me re jî însanê me guhdarî dikin ji wan re faydekê hebin. Yanî em bibêjin filan kes minafiq e, em bibêjin filan kes ew bi vî tişta hanê em her ro dibêjin. Yanî em na xwe nagînin cîkî. We bo ku we em guhdarî kirin heya ana Xwedê ji we razî be. Şêxê min wele ana el an yanî nêzîkî 400 însan te guhdarî dikin û tu selavê xwe ji insana re bibêjî ez dibêjim Xwedê ji we razî be. İnşallah Xwedê Teala xêr û xweşiyênê bêne pişiya we hemika inşallah. Bi hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku li yanî dilê wana fire bê li ser me yanî kêmasiyê ku em dikevinê de heger em nikaribin em bersivê hemik kesa bidin behwer kin ti ti xetê sor ji pirsa re jî cem me nînin lê me efû bikin eger em nikaribin em em telbiya heme pirsê we bikin inşallah di şembawerê jî em ê dîsa li benda we bin û em ê xizmetê bikin inşallah. Xwedê ji te razî be înşallah û teala gelî birayê ezîz heya dorekî din bimînin bi xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullah.